Em piştgiriya devlet buna Filistin'e dikin. Serokatiya herema Kurdistane derbare devlet buna Filistin'e got, em piştgiriya xweya tam ji bo mafe çarenivîseyê gelê Filistin'e û damezrandîna devletavana di çarçoveya rêwa û kanûnên navneteveyî de dubare dikin. Pêkan û çêgehaniya Rûdawê, herêma Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand, ku ew bi giringî li gotûbêjin li netevên yekbûyî yên derbarê Filistînê dinêre û piştgiriya xweya tam ji bo mafê çarenivîsê û damezrandîna devleta Filistînê dubare dike. Rêzgirtin ji bo têkoşîna gelê Filistînê. Di daxuyaniyê de hat gotin, em vê gelekî ku me gelek kurbanî ji bo azadî û mafên swêyên rêwa dane, bi rêz li têkoşîn û çangoriya gelê Filistînê ya ji bo azadiyê dinêrin. Her vîha hat bibîranîn ku ev gelek salîn nûnertiya Filistînê li herêma Kurdistanê heye, ku ev yek nîşana kurahiya pevendiyan e. Bang ji bo rawestandîna şer û pekanîna aştiyê. Herêma Kurdistanê tekezî li ser helbesta xwe ya neguher kir, ku şer û kuştîn tî pirsgirêkan çareser nakî ev bang kir. Ji bo ku herkes di aramî, evlehî û bekstevariyê de bijî, di vê şer û çalakiyên çekdarî rawestin. Hevrejiyan û aşitî pêk vere, û li gorînir sen mirovî û kanûnên navdewletî mafê rêwê gelên herêmê û evlehî û ciyanek bi rûmet û dadverî ji bo her kesî bê misogerkirin û vere pecirandin.